Bi boneya Roja Cîhanî ya Jinê bi hezaran jinên Kantona Cezîrê û ji hemû pêkhatiyan li gundê Dirêcîkê yê girêdayî bajarê Tirbesipiyê kom bûn û ev roja vejandin û pîroz kirin. Û em dejna jinê cîhanê hemûkî li temayî cîhanê em pîroz dikin û taybetî gelê Efrînê û ew jinê îro çûne ji bo Efrînê em hemûka pîroz dikin û em dejin serkeftin ji bo gelê Kurd. Vê cejna hanê li miletê Kurd tevayî pîroz dikim Serok Apo bi taybetî û ez bêjim jin jiyana azadî û bimire jiyana koletî. Em pir kêfxweş in îro bi vê civîna gelekî xweş li vê dê bûwe. Em vê rojê li hemî jinê cîhanê pîroz dikin û li YPC'ê û li YPK'ê û Serok Apo li gişa pîroz dikin. Ev ro roja me jina gişa tevayî. Jinan êrîşa dewleta Tirkiyeyê li ser gelê Efrînê şermezar kirin û anîn ziman ku êrîşa dewleta Tirkiyeyê dagirker li ser Efrînê dijî azadiya jinê ye. Û her wiha berxwedaniya ku li Efrînê tê meşandin pîroz kirin û silav kirin û bi taybet berxwedana YPC. Şerek niha li Bakurê Sûriyeyê û di şexsiyetê Efrîn de tê kirin. Ev şer li beramberî zihniyeta gijbûna civakekî azad û şexsiyekî azad dernekevê tevayî tê kirin li ser wê esasê. Aslında di şexsiyetê DAIŞ Erdogan de êrişkirinekî li hir û ser jinê Efrînê tevayî tê kirin. Dê em vê rojê jinê cîhanê bi taybet jinên me yê Êzidî ê ku niha di destê DAIŞ wan çeteyên DAIŞ de ne em vê rojê li wan pîroz dikin û em jinên cîhanê bi giştî pîroz dikin. Em gelek kêfxweş bûn ku em hatin vê derê û em karin wek ser rewşa ê jinê me yên Efrînê bi rastî ew jî di rewşeke Gelekî êşê dikişînin yanî wek ev çetê Erdogan ku vê êrîşê ser wan dike. Her sal di heştê Avdarê de bi hezaran rêxistinên jinan li seranserî cîhanê vê rojê pîroz dikin û roja heştê Avdarê bûye weke simbolekê ji tevayê jinên azadîxwaz. Dara Berekat, Kurdsat News, Gundewarê Tirbesipiyê.